we bi kêf û xweşî werin derbaskirin dayikên hêja û delal. Kesên di van kêliyan de bi kêf û xweşî kêliyên xwe bi me re bidin berdewamkirin him jî ku niha li me temaşe dikin bi hêviya ku tim û dayim hûn kêliyên xweş li gel bernameyê biqedînin. Ji xwe dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama jiyana dayikê. Em tê de bûne mêvanê dayika xwe. Ka em wê nas bikin, jiyana dayika me jî bi çi rengî ye. Dema te xweş bi yadê. Ahle û sahlen, ser çavê min, ser çavê. Çawa yê rewşa te çi ye? Welle elhemdullah saxiya we û birayê we û xêr û xweşî bi îşelle ser ometê gişî, ser me û eyalê me û zarokê me jî tevlî. Gelek spas. Û. Em te nas bikin dest pê kê, navê te, tu ji ku derê yî? Ez Menîfa me. Menîfa Elo me. Ez Çorbesanê me, mala me ava hatime Tildîkê me. Belê. Ez nav Omera me û Nişêxî me. Deng hate. Û halê dinyê ev e. Yadê niha ji min re bêj temenê te çiqas e, ev çend salê te tê li virê? Bi Quran temenê min hema ez bêm ez bêm ez nizanim hûn yeqîn nakin ema ez qey çel salê min qediyayî li vê dera. Belê. A deng hate. Û xwedê li vê dera ev çel salê me qediyayî karê, xebatê, zarokê, eyalê zarok pir bûn em li hevdu vedhewiyan. Ê bi xwedê aniha zarok çû. Kes nemayî, em çar şexs manê û Xwedê çêkê û Xwedê li me bi ometê gişî bê rehmê û Xwedê îşele wê Sûrî xweş bivê û em ê ji berê çêtir bivên îşele û bi xêr û xweşiya hevala. Bi xêr û xweşiya hevala. Û em dua dikin ji wan re îşallah wê bi ser kevin. Belê. Îşallah. Herkes di wê hêviyê de yî. Îşallah wê bi ser kevin. Dema hêviyê me re hebin, me re jî wilo ji hindirê dilê xwe de jî ew yek bixwazin. Hêviya me, ahlê me, mihibê me, ahlê me em giş bûne dê û law û xweh û bira. Giş bûne ê hevdu. Danga kesî feqr ferq tune yî. Yanî em kamê Yanî ev heval va xwîna xwe rijandin. Ma ne ji bo vî miletê ji me û me gişayî. Ne ji bo yekî û didayî û siyayî. Û em hêvî dikin ji Xwedê îşela wê bi ser kevin. Belê. Îşela. Niha em dixwazin behsa kar û xebatê te ku te kir. Te got ev 40 salî tu li vê gundî ne? Kar û xebat min dikir. Bi Xwedê avdan bû, miçle bû, çikak bû, rikaş bû, tefrîd bû. Em çend sala ji gund derketin em çûn meşrûa. Em me xebat dikir. Ez şeş sala çûm Şamî min xebat dikir wer stewre çêbû em reviyan hatin mala xwe. Belê. Yadê te li wê dera çi kar dikir li Şamê? Bi Xwedê ez di hingara de bûm. Zarokê min yek xeyat bû yek hedad bû. Ji xwe re sibê diçûm bavê wan ser seyara xwe bû. Ji xwe re kar dikir sibê wan dibir êvarî dihatin mala xwe. Ez mirtah bûm. Ê bes welle anha ez ne mirtah im. Me kul û derd kiş li xwe bêtir kir. Xwedê ane me kwîr bûne, êş li me pir bûye. Denga te, Xwedê em radikevin em nizanin ka em ê çar rakevin. Yanî halê dinyê ne xweş bûye. Denga te, ê wekî dinê a ev e. Xebat çî tune bûn, zarok bû, hûr bûn. Ha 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 tu li kuzixka dinêrî. Hundir tije bû, Xwedê sifre me da tanî, cî tune bû em lê rûniştanaye. Belê. Ha. Yadê niha karê berê, tim û daîm em tim dibêjin karê berê. Karê berê herî zêde çi bû? Pûş bû, ka bû, tê bavê te ber derasê. Ji ber derasê tê ça heft roja tê ew ew şalkê kayê serê xwe kira tê tê xista loda de. Tê lod bi seyan da, tê serxaniya bi seyan da, tê herrî bikira, tê kerpîç bibirî a halê dinyê ev bû. Dengat bes îsa mirtah bû. A em mirtah bûn yanî ev kar gijî me dikir em mirtah bûn. Jê pê vola a ev karê me bû. Belê. Yadê niha dema hûn diçûn nav erd, karê xwe gi nav erd we dikir. Tu kê û kê herî zêde hûn dikir? Xwedê ez û bavê wan bû. Belê. Zarokê min ê ên yer biçûk bûn, zarok bûn, nikarîbû tu kar bikira. Diçûn medresê heya em dihatin. Bi Xwedê birçî nibû. Heya me firavîn çêdikir îja me yê bibiraya ji çolê rê sêdan. Em diçûn çolê me ji wan firavîn dibir, me taştê dibir, me nanê esir dibir. Yanî dawa me timî li me gerandî bû û xebat bû. Heydi em di halê dinyê de bûn. Belê. Ya dê erdê hûn diçûnê bi xwe yê girêdayî we bû, ê we bû? Na welleh ê mala muxtar bû. Belê. Bîrê wan hebû em me ji xwe re felhat tê digirt. Xwedê camê ra ew jî ne yanî ji me re baş bûn, li me miqate bûn. Yanî kesê xerîb nedixistin gund ji me pê ve ahlê gund bûn. Me felhe dikir. Her çiqasî meselen ew karê we dihat destpêkirin? Kîjan wextî di we dest pê dikir? Me kîjan wextî di me çikak me dikir di biharê de ema serê biharê bû. Piştî biharî bû me çika dikir û îcarê me çile dikir û me avdan dikir û me sima direşand û pembo bû me îja pembo diçinî. Îja me yê dest bi îja digot terektor ket nav erda îja wan qirşa hev di me qirş didan hev du heft heşt rêla qirş me dida hev du. Erê wel a ev karê me ev bû. Belê. Ya dê niha gund bi giştî tê naskirin bi nanê xwe yê tenûrê, bi heywanê xwe, mastê xwe, tiştê girêdayî vî gundî. Gişî heye. Erê wella. Ê me ana ê me ev pênc şeş malê me em nema heywana xwedî ji ber kesî me tune yê. Çayîr mayîrê me tune yê em xwedî bikin. Em ê li ku xwedî bikin. Me dev jê berra dayî. Dilê me dibijê em ji xwe re satilek maz dikirin. Dilê me nebijê em nakirin. Îca demê wê berê çawa bû? Demê berê. Demê berê. Qey mast nebû hûn ser sifrê jî rûne. Na wellahî penêr bû, mast bû. Wele me dew nedikila em rabin bêjin. Me dew nedikilan. Ev bû penêr bû, me bîdonê awa penêr çê dikir ji heywanê xwe. Me zarokê xwe pê xwedî dikirin heya adir salê. Peşîr û penêr û mast ji me qut nedibû. Ê bi Xwedê aniha em çavê xwe lê digerînin jî. Ê satilek em ê bînin berra tune yî, karebe tune yî, taqat fesil e, em tariyê dimînin. Ji berê ez bawer im nizam tu giha wextê kehrebe hebû tune bû yan na? Kemî karebe hebû. Karebe am bû. Pênc deqa qut nedibûn. Mistemir karebe hebû. Carka qut dibû deh deqa me digot ew karebe qut bû. Em ê çi bikin? Erê. Ca yên berî te kehrebe jî feqîran. Ev feqîra fanos bûn, luks bû, lempe bû, a ev bû. Erê wala. Ev jiyan wilo ye. Sal bi sal tê guhertin. Cîl bi cîl dema mezin dibe. Him cîl bi xwe tê guhertin, him heyat jî tê guhertin. Erê wala heyat guhertin. Me ve heyata me nehat guhertin. Belê. Heyat hat guhertin wê. Belê rast e. Ya dê niha tiştên ser dista. Niha beriya em bername çêkin te got neqiş û ev te çênekir. Xwedê neqiş min çênekirine. Bes şixulê li hêfa me ji xwe li hêfê xwe dideriband. Hek çi ebû, hek alî xerabe be, alî baş be me ji xwe re dideribandin. Me doşek dideriband, me bi elîf çê dikirin. Denga te bes şixulê tentena û qenawî çawan me çênekirî. Em çênedikir, bes jintiya min çêdikir rehma Xwedê lê be, miriyê te jî be. Bes wê ji min re çêdikir carna û wekî dinê me çênedikir. Niha we li hêfê xwe wan we çawa çêdikir? Me li hêfê xwe. Niha kulîna te li vîna gerek. Bi Xwedê min giş firotin. Ê ana tune bes berê hebû. Berê e berê hebû pir bû. Hevdeh hîjdeh bedil li vîn bû. Kê îstîmalî van sifinca van betaniya dikir. Me nizanîbû. Ê aniha zarok dibê bîna heriye jê tê em navên ser xwe. Ne me giş bûne betanî û çarçefana jî davên bin xin bin betaniya xwe û davên ser xwe. Lawkêm Kurdistanê çavê min bir ji Emîn. Goya dê ma çi li vir li vînin te kezeba xwe pê reş kirî got ha biv dere hanê hinek mazot berra ser wan bişewitîn. Ê me zê çir bişewitîn zê bifiroşim. Min giş firotin. Teeba min e. Me giş teeba min e erê wella. Erê Xwedê çêke. Xwedê we çiqas teeb tê didît. Xwedê gel. Bi roja pê diman ya sibahe êvarê. Wella ji sibê me dest pê dikir heya esir me ne li hîfa xwe xilas kir me dipêça. Belê. Doşek wella hela doşek wella rehet bû du de resê de rabû. Erê. Ji pêv bi elîf Zehmetî jî hebû ne çawa wek wan. zehmetî pir bû. Belê. Wele zehmetî me ji porê serê xwe bêtir zehmetî dî. Yanî ne hindik ha, pir. Elhemdû şikir ya Rebbî. Em Niha hûn şikir ya. sibeha jî radibûn. We de- Sibeha zû dû hûn radibûn. Bi Hînê Xwedê. serê xwe şikro derneketibû. Ez diçûm pembo, min di sê tenûr, du tenûr nan lê dixist û ez diçûm pembo, min du kîs pembo diçinî hîn bergiya riyê sor dikir. Belê. Ev ezab me giş dît. Erê walla. Nanê wey tenûrê çawa bû? Nanê tenûrê her nanek ahwa me lê dixist. Xwedê me nan û çaya xwe dixwar me digot qey mast û penêr û ev ev mielbatana ser tebekê ne. Belê. Yadê niha te digot we mast çêdikir, we şîrê xwe çêdikir lê we dew nekilayî. Çi eceb? Na min dew nekila. Mala tiyê min dikilan. Kulekê wan hebûn dikilan. Bes ê min zveqetiya min nedikilan. Belê. Û destpêka te hat jî tu tev malê bû ne? Tev malê û du sala tev malê bû wan dikila. Jintiya min rehma Xwedê lê bi wê dikila. Bes amojna min dikila bes ê min nedikila. Wan dikila. We rûnê wê wan jî E e hîza rûn hiltanîn. Hîzê ahwa hiltanî rûnê hir nedixwar min nedixwar. Ê min ê emel bû ê wan ê hir bû. Me'dê min nediçûyê. Bela insan ser tiştekî dielime. Wek tewîd e. Erê wele tewîd bû. Te jiyana xwe çawa derbas dikir bi kêfxweşiyê wê û bi zehmetiyê wê jî? Wele zehmetî jî hebû û xweşî jî hebû. Belê. Yanî kêf hebû. Qehr tune bû, hem tune bûn. Belê. Bes welleh kêf jî hebû, xweşî jî hebû, zehmetî jî hebû. Te'b bû. E, te'ba me hebû. Te'ba cesedî. E, te'ba me pir bû, zêde pir bû. Belê, rast e. Xwedê me ji porê serê xwe bêtir te'b dî. E. Ya dê niha beriya tu were vî gundî ji xwe tu çolbasan bû. Jiyana te li wê dera çawa bû? Xwedê jiyana me xweş bû. Zaroktiya te meselen tu kesên derdora te çawa? Xwedê zarotiya me me ji xwe re têr bi holîka dilîst me nigê xwe lê dixist êvarî em diçûn malê. Dibû sibe hesabê berî. Me cehda holîkê xwe çêdikirin. Bes îja em bûn qîz û wek me xwe dî îja kar bû, kulek bûn, berx bûn, bêrî bû. Mala bavê min kulekê wan hebû, seyara kesî tune bû a mala bavê min hebû. Elhemdû şikir ya Rebî me kêmanî nedî. Û me li vir jî elhemdullah va me kêmanî nedî û em bû xwedî zarok, zarokê me wa zewicîn, bû xwedî mal. Elhemdû şikir ya Rebî. Ya dê niha te got ewqa kar û xebat pir bû. Zarokê te çend hebûn di wê dema hanê de? Yani wilo zarokê te biçûk bûn û te ewqa kar jî pê. Bi xwedî zarokê min çar lawik hebûn. Belê. Û du keçikê min hebûn û ev kar jî min giş dikir. Min çêlek xwedî dikir sax bi Rebî. Min çêlek jî xwedî dikir û min kulek jî xwedî dikir û min pembo jî diçinî. Belê. Tu çawa dileheqî ya dê ewqa kar? Yê qey qeweta me wê çaxê ser me. Xwarina wan jî çêdikir, mêvan jî dihatin. Riyê sê wext me xwarin çêdikir. Ana em ê firavînê çêkin em şîvê çênakin. Em ê malhazirî dînin. Nê. Êverê sê wext me xwe taştê bû, firavîn bû, şîv bû. Me çêdikir. Ê ana va riyê du wext in. Ew sibêyî û ê nîro jî tê çêkir xwarina ma tê bixwe, xwarina ne me tê malhazirî dînin. Ev. Niha jiyana te bi ya bor çawa bû? We çawa hev nas kir? Wele me hevdû nas nekir. Wele me hevdû nas nekir û tew ew ew dismala a bi kurmik a spî tew davên ser çavê me me şexs jî nedîtin. Eba kavêtin. Eba kavêtin ser serê me û ev bû. Wele me hevdû nas nekir û me bi xewnê şeva jî me hevdû nedî. Belê. Yani ne meriv bû we qet hevdû nas nedikir. Ê wan ew şêxî ne ê me Simêlî me. Belê. Eh. Me hevdû nas nekir welleh. We çawa hûn gihan hev çawa te nas kir çawa pirsa yekî dikir. Yekê pirsa yekî ji em bû berdêlî bûn. Eh te tu berdêlî Ez berdêlî bûm erê wey. Belê. Ya dê ez te bêjim niha jiyana berdêlî çawa ye? Çikî baş ya na? Welleh nexweş. Welleh nexweş bû. Berdêlî nexweş bû qelem bû anha qelem xweş e. Tê keçika xwe bid û tê yekê bîn ji lawikê xwe re xweş bû. Bes berdêlî wê çaxê berê wa bû. Giş hema adat û teqalîd bû. Berdêlî bû. Digot de ka hema em ê vêya bidin vêya bidin vêya. Deng hate a ew bû. Belê. Te kes ji zarokê xwe û bûkê xwe û keçê xwe berdêlî nedane? Na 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 na. Min zarokê xwe giş bi qelen zewicandin. Hemd û şikir. Û min keçikê xwe jî da bi qelen. Çêtir. A çêtir, mirtah. Ji dêvla di do tiştekî bi serê wan bê, yani çar bin bera di do. Na, bera di du bin, bera mirtah bin. Belê rast e. Em jî rehetî hebe. Erê wela rehetî bê. Xwedê bi rehetiyê bi ometê gişî di me û zarokê me û eyalê me û birayê me jî di. Belê. Tiştek din jî. Bexçê te wan jî tune nin. Ewa bexçe di hewşê de yî bi Xwedê ez tişkî nakirim. Belê. Xwedê pîvaz, kixs, pîvazê işk, bexdûnis, reşat, ni'ni', hejîr, hinar, yê behcanê sor, behcanê reş, îsot ez tişkî nakirim. Xwedê ez giş di hewşê de datînim. Xwedê Xwedê van henefiya de henefî tê em bêxem ava xwe dadigirin, em bexçeyê xwe av didin. Ê me hîna em ê dizê Xwedê bin. Elhemd û şikir ya Rebî. Gelê tu wilo hezkirina te jêr heyî ne wilo Hezkirina min ez derim ne hewşa dare ez neqê xelk giş dora min e. Kêfa min şînkayir tê. Ez çê dikim. Xwedê cîranek bê yanî yek li xwe biheyîrî bê tiştekî ez ê bidim. Xesa ana xesê min awa bûn. Nizam yadê te tiştek ji bîr nekirî tu ji me re qal bike. Xwedê me hew ev. Me zê çi ji Niha di demê hazir de tu derdikeve derdora xwe tu çi dike? Çi bihna te fireh dike? Bi Xwedê hema çi bi dora mala min tenê bîna min fire dikû hew. Hewşa min dara bîna min fire dike. Ez carkê herim mala tiyekî xwe, mala tiyê xwe yê dinê, mala tiyê min yê dinê, zargê tiyê min li dora min e. Ew jî wek zarokê min in. Xwedê li min miqate ne, ji min hez dikin. Xwedê wan biwefiqîne Rebî. Kêfa min ji wan re tê û ew jî ji min hez dikin. Belê Xwedê qewetê bide. Sax bi Rebî Xwedê ji te razî bê û Xwedê ji te razî bê û Xwedê we emrê we hezar sal bike û Xwedê we biwefiqînê û bi xêr û xweşî em tim hevdû bibînin înşellah. Saeta te xweş be em kêfxweş bû me te nas kir. A te jî xweş be û ahle û sahle û ser çavê min re hatine. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike bi hêviya ku we jiyana dayika me xweş da guhdarîkirin him jî hûn li gel wê jî bi kêf û xweşî dabin derbaskirin. Niha jî ji bona we dibêjim bi xatirê we.